İstanbul'e projeki kupuşti şehri Suriye binave navenda pişkiriya jiyane kuvveki hayata destek tezanin hati avakirin. Navenda pişkiriya jiyane bi taybeti li ciyekî ku zêde penaberên Suriyelê dijîn hati avekirin û di derbarê perwerdeyê, derûniyê, müzikê, ziman û di gelek xadan da pişkiriya zarokên penaber dike. Ferhat Faysal ku mamosteyê müzikê ye ji destpêka şerê Sûriyê vir ve li Stenbolê dijî. Ferhat niha li navenda pişkiriya jiyanê dersê müzikê dide zarokên penaberan. Vêdekê müzik ez bi rengekî didim zaroka bi rengekî akademî ez dixwazim wek rêkê pêşwa bikim. No ev müzik heye, vê rengî nota heye. Müzik welatê jiyanê çilo ye. Ez guhdariyê didim wan ino müzîkin jiyanî guhdar bikin. Müzik şerê zimanê her millet dikare pê bişteğil, her millet dikare pê biaxive û sînoriyê tinin. Müzik jimiş dewtanaha azadiye azadiye destrem tazane bimez hema destrem gavak gisînor tune bin mejî firey موزیک ولی افرابونا گجیان هیه دنگه در هر داره یعنی از البته کسران که لیخم گسینور دورتامو کده بید و دنگه بیته موزیسین نکار شر بکه نکار کشنه بکه لدیجی کشنه از برای موزیسین آنا جیانی پرتر ببین جه کسی کشنه دکن لستانبولê bi hezaran penaberên Sûriyê hene û pirsgirêka herî mezin jî li ser derûniya zarokan bandoreke mezin çêdike. Kargerê navenda pişkiriya jiyanê Erdînç Kamûtaşî qala xebatên xwe dike û dibêje navenda pişkiriya jiyanê li ser lêkolîneke penaberan hatiye vekirin. Med meha kanûna pêşîn da dest bi çalakiyan xwe kir. Em programa ewlekariyê di navenda piştgiriya jiyanê da çê dikin. Em bernameyên wiha pêşkêş dikin penaberên Sûrî sanahî xizmetên hey werbigirin wekû perwerdê û saxlemiye. Navenda pişkiriya jiyanê ne tenê li Stenbolê, li Amedê, li Rihayê, li Hatayê û li gelek deverên Tirkiyeyê mazvaniya penaberan dike. Çîdem Usta ku zanista ragîhandina saziya navenda pişkiriya jiyanê ye dibêje çîroka Sûriyan zêde xemgîn e û em dest didin wan ku êşa wan kêmtir bikin. Günden bu yana Em bi taybetî alîkariyê dide penaberên li ser sinor. Programa me ya penaberan li bajarê Hatayê dest pê kiriye. Li gor encamên dawî ye heta niha me alîkarî daye 70,000 penaberan. Hêjeyê gotinê ye ku navenda pişkiriya jiyanê ne tenê ji bo zarokan. Di heman demê de ji bo jin û malbatên penaberan qadên pişkiriyê vedike û pişkiriya malbatên Sûriyê dike. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.